Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de Cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û biranê je Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen û sehlen. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Enfal Ayet 53. 53. Allah Teala behsa adetê van kafira ê ji berê de û ê niha di ayeta 52 de gotibû. Gotibû adetê van kafira Weka kede'bî alî Fîr'ewna, weka adetê malbata Fir'ewn û wellezîne mîn qeblîm ê beriya Fîr'ewn. Yanî adetê van kafirê niha û ê berê eynî ye. Malbata Fir'ewn yanî eskerê wî, ordiya wî, hevalbendê wî û ê beriya Fir'ewn jî çi kiribûn? Adetê wan ev bû, Keferû bi ayatillahî, Ayetê Allah Teala înkar kirin, red kirin, qebûl nekirin. Qanûn û nîzam û sîstema Allah Teala qebûl nekirin. Wan digot em ê li cem xwe ji cem xwe ve qanûn û nîzama dênin, em ê îlahtî û rebbîtiyê bikin yanî yûnetim û rêveberiyê, hakimiyetê bi dest bêxin. Êdî Allah Teala li ser vê kafirtiya wa, li ser vî adetê wa yê pîsê xirab Allah Teala çi kir? Feaxezehumullahu Allah Teala wan girt bî zunûbihim digel wî gunhê wa, bi sebeb wî gunhê wa, bi sebeb wê kafirtiya wan Allah Teala wan girt, ezab da wan û innallaha qewiyyun şedîdul îqab Allah Teala î bi hêz a, î bi qewet a, çi bixwazê kare pêk bênê û ezabê wî dijwar a. Ha îdî Sebebê vê çi ye ku Allah Teala bi sebeb vî adetê van kafira Allah Teala ezab dide wana? Lewra zalike sebebê vê ezabdana kafira ev a. Bi enne Allah muheqeq Allah Teala lem yuku muxeyyiren naguherênê ni'meten ku en'emaha ni'met û qenciyeke ku Ew qenciya xwe nîmeta xwe kiribê ela qewmin li ser qewmekî yanî wê qenciyê naguherênê bi bela û bi ezab heta ku heta yuxeyirû ma bi enfusihim heta ku ew wê nîmeta xwe neguherênin yanî wê nîmeta ku Allah Teala daye we heqê wê ku şikir bikin îman û baweriyê pê bênin, heta ku ew wê nîmetê neguherênin bi kafirtiyê, bi zalimtiyê, bi taxûtîtiyê, bi fasiqtiyê, Allah Teala jî wê nîmetê naqulbênê bi ezabê. Mesela, kafirê Mekkeyê ew nîmetê ku Allah Teala li wan kirine qulbandine bi neqencî, bi nebaşiyê. Fîrewn û malbata Firewn ew nîmetê ku Allah Teala li wan kirine ji dêla ku şikir bikin, îmanê bênin, teslîmiyetê bikin, Dijberî vêya Firewn got ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî yûnetim û rêveberî û qanûnçêkirina rêveberiya miletê Misrê kire deng destê xwe de. Êdî Allah Teala ev jî sunnetullaha wî ya. Kî Wan nîmetê Allah Teala biqulbênê, biguherênê bi neqenciyê wê Allah Teala jî ezab bidê we. Wa enne Allah semîun elîm û muheqeq Allah Teala jî semî û elîm a. Hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Elhamdülillah. Kedde'bi alî Fîr'ewne. Weke adetê malbata Firewn, ordiya wî, eskerê wî, hevalbendê wî û wellezîne min qeblihim û ê beriya wan e. Vêga Firewn û malbata xwe û kafirê beriya Firewn ew nîmet û qenciyê ku Allah Teala dane wan guherandin bi neqencî, nankorî kirin, kafirtî kirin, Allah Teala jî ew nîmet li wan qulivand kire ezab. Ê çi kiribûn? Kezzebû bi ayatî Rabbihim. Ayetê Rabbê xwe li virê qulivandibûn. Yanî ew Pêxemberê ku Allah Teala ji Firewn û malbata wî re û kafirê beriya wî re ku Allah Teala pêxember şiyandibûn, ew nîmetê Allah Teala, ew qenciya wî, ew ayet û kîtabê ku Allah Teala bi wasîta wî pêxemberî şiyandin, înkar kirin, li virê qulivandin. Firewn digo, Îlahê we ez im, Rebbê we ez im. Ji min pê ve kesî dî nekine îlahê xwe, ji min pê ve ti kesî dî nekine Rebbê xwe. Mana îlah û mana Rebb yanî yê ku ser serê we qanûn û nîzama çêkê, rêveberî û yönetimê ser serê we bike, îş û karê we sewq û îdare bike yanî emr û fermana li we bike ku bê rabe rabe, ku bê rûne rûne, here here, were were, ku bê ev tişt qenc e hûn jî hûnê bê qenc e, ku bê pîs e hûnê bê pîs e, bê min çi qerar da hûnê wek qanûna min hûnê tev bigerin. Ayetê Allah Teala tune qebûl dikin. Ê niha jî wilo ne, ev dewletê niha jî, ev partiyê niha jî, ev örgütê niha jî wilo ne. Allah Teala kitabek, qencîkek, ev nimeta herî mezin İslam e, qanûna Allah Teala ye. Vê nimeta Allah Teala, vê qanûna Allah Teala diqulivênin, înkar dikin, red dikin. Vê qîma xwe pê nayêne dibê em ê qanûn û nîzama çêkin. Rabbê alemê dibê wa etmemtu aleykum nîmetî. Dibê min nîmeta xwe yanî îslam min ser we timam kir. Wa razîtu lekum el îslame dînen. Min îslam ji we re bi dînî dî qebûl kiriya. Ez ji îslamê pê ve ti dînê dî qebûl nakim. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen. Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu. Jê nayê qebûlkirin û huwa fil axireti minel xasirîn û di axiretê de î ji wa kesê ku di xisarê de ye. Ê digel va gotinê Allah Teala ew radibin vê nîmeta Allah, vê îslama wî, vê qanûn û nîzama wî diguherênin, înkar dikin, red dikin, ew li cem xwe qanûn û nîzama çêkin, çêdikin û ser serê milet bi darê zorê, bi hukmê zorê dine meşandin û qebûlkirin, ê ku muxalifê wa herê wan teror îlan dikin, wan dikujin û her texlît îşkencê bi wa dikin. Êdî Allah Teala jî wê çi bike? Wê wa bibe hilakê. Fe ehleknahum. Êdî Allah Teala dibê ma wan bire hilakê bî zunûbî bi sebebî gunhê wan e. Wa exreqne ala Firawna. Û me malbata Firewn yanî Firewn û hevalbendê wî me di behrê de xeliqand, xeniqand. Wa kullun kanu zalimîn. Avane hemû jî zalim bûn. Mêz Allah Teala ji kêre dibê zalim. Ji Firewn û ê weke Firewn e dibê zalim. Yani yê ku ayetê me înkar bike ew zalim e. Kî ayetê Allah Teala înkar bike ew zalim e. Hevalbendê we ew jî zalim in. Mêz Allah Teala dibêje divê me Firewn, malbata Firewn ayetê me înkar kirin Ayetê me li vir û derewê qulivandin, me jî bi sebeb wî gunihî me wa birê hinakê û me wan xeniqand, hemû jî zalim in. Firewn û qewmê pê re hevalbendê wî hemû zalim in. Naxwe heger û nexwazin bibine zalim, dev ji van partiyê siyasî û dewlet û orgutê layîqê demokratê komunîstê sosyalîst berdin. Evane ayetê Allah Teala li derewê diqilmênin, qîma xwe bi anayasa Allah Teala nayênin, ew li cem xwe anayasa çêdikin. Hûn jî bibine hevalbendê wan, hûn jî weke wan dibine zalim. Wê Allah Teala ku ezab şiyand, wê ne bi serê serok û mezina tenê de şênê. Wa hevalbendê wa yê ku xwe ser wan partiya xwe dane kuştin û raya xwe, oya xwe dane wa û hevalbendiya wa dikirin. Allah Teala dibê hemû zalim in. Ve kullun kanu zalimîn. Divê ku em zalima nas bikin. Yanî zulm çi ye? Miletê me nizanê zulm çi ye. Divê qey hema gotin yekî qey bû zulm. Kî kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike, qebûl neke hemû zalim e. Bi tabîra Quranê Allah Teala wa kiriye lîsta zalima de. Wê çawa Her dewlet hinek kesa ê ku ne bi keyfa wa bê ne li hesabê wa bê wa dikine lîsta terora de Allah Teala jî van kesê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin ayetê Allah Teala li vir û derewê diqulivênin wan dike lîsta zalim û kafira de. Înne muheqeq. Şerred dewabbî Pîsê mexlûqan Pîsê ê bi rih Îndallahî li cem Allah Teala kî nin? Yanî li cem Allah Teala ê herî pîs ê bi rih ku rih tê de hebe wî pîs bê kî ya? Ellezîne keferû ewanê kafir in. Mesela Allah Teala dibê li cem min ê herî pîs kafir in. Fehum la yu'mînûn ewana îmanê nayînin. Ji kafir re pîstir Ti kes nîne li cem Allah Teala. Allah Teala dibêje mesela ayeta pîroz a. Sûretê Enfal ayeta 54 a. Hani ji xwe re lêmêzên û gelek ayetê dî dijî. Dibê inne şerred dewabbî. Ev ayet ozel xusûsî derheqê wan Yehûdiyê Qureyziya de, Benû Qureyza zarwê Qureyziya de nazil bû û îdî hemû kesê weke wan. Ji wan re got kafir, ji wan Yehûdiyan re got kafir û çi qayê weke wayî kafir. Inne şerred dewabbî pîsê heywanata yanî ê bi rih got dilebitin ser wê erdê. Însan jî dilebitê, heywan jî dilebitin. Yanî tiştê bi rih. Avane ê pîsê we indallahî li cem Allah Teala kî nin ellezîne keferû ê got bûne kafir. Fehum la yumînûne ewana îmanê nayînin. Ji kafir re pîstir kafir in. Wî dî hê jî got bê wela kafir e qenc in. Ku da kafir e qenc e? Ava hûn ê dibînin kê Sûrî xira kir? Ma ne kafir e. Ne Amerîka û Îsraîl û Ewropayê û hevalbendê wan yî NATOyê. Ev örgûtê got di Sûrî de ne. Ev hemû ne hevalbendê Amerîka û Îsraîl. Amerîka û Îsraîl eşkere eşkere nekete wir de örgût ne. Hevalbendê xwe di wir de çêkir û got haydê wê dê xira bikin, ji min re hazir bikin. Tirkî kete wir de dibê qey min ew de ji xwe re stand. Na, Amerîka te li wê dê kire davkê de te ji xwe re dişixulînê. YPG û PKK, HPG li wê dirê dibê qey me ew der me Kurdistan ava kir. Na, hûn li wê dirê ji Amerîka ne dişixulin. Heştî Şabiyê bê çê navê wê. Colanî ye, Golanî ye bê çi ye ew serok. Zilamê Amerîka ye. Zilamê Îsraîlê ye. Ji Îsraîl re ew der hazir kirin, kirine destê wê de got, Fermo, kerem ke. Miletê me hê bawer dike. Ellezîne ahedte minhum. Ewan kafirê got, Te ehd û peyman te bi wa re te ji wa standibû. Wextê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam hate Medînê li wê derê dewlet a Îslamê ava kir. Gazî wan sê qebîleyê Yehûdiya kir, Qureyzî, Qeynuqî û Nedîrî. Sê qebîleyê Yehûdiya li wê derê bûn bakire wa peymanek hazir kir, gonê vê peymanê qebûl bikin. Wa jî qebûl kir. Di wê peymanê de Madeke wê ev bû, divê ku em bi hev re Medînê biparêzin. Di bin serokatiya Muhammed de, serokê Medînê Muhammed aleyhisselatu vesselam, hûn li ser dînê xwe bin, em eleqa xwe ji dînê we nayênin, lê divê ku hûn bi me re xayîntiyê nekin. Li ji derve ve neyarek were me, divê ku hûn me biparêzin, bi wa re îtîfaqê nekin. Ê wadê ku di herba Xendeqê de, di herba Ehzaba de, ewqa natoa kafirê hingî, lev kom bûn eleyê pêxember û mislimanan, van Yehûdiyê Medînê jî Alîkariya van muşrika kirin. Avana êdî çi kirin? Suma yenquzûne ahdum wê ehd û peymanê betal dikin fî kullî merretin her cara ku tu bara ehd û peymanê dikî ehd û peymana xwe xira dikin we hum la yetteqûn û ji Allah Teala natirsin teqwayî Allah Teala nakin. A Pîsê kafira ê bi rih ê herî pîs kafir in li cem Allah Teala. Fe îmma tesqefennehum Ya Muhammed heger te wan zetim kir fil herbî ev kafirê ku bi te re xayintî kirina Benû Qureyza bi te re xayintî kirin çûn îtîfaq bi kafirê derve re girêdan te wan zetim kir Fil harbî di harbê de feşerrid bîhim men xelfehum je veqetêne. Wana men xelfehum ê peywara yanî wan bitirsêne wa bide ezabdan diqin ê peywara aqil ji xwe re bigirin carekê dî weke vana xayintiyê nekin. Leallehum yezzekerûn Di hêvî heye ku avana ji xwe re îbretê bistênin, carekê dî xayintî kewil û li bwara misilmana nekin. Nega Pêxember aleyhisselatu vesselam wextê ku çû Medînê, sê qebîlên Yehûdiyan li wê dê bûn. Nadîrî, Qeynûqî û Qureyzî. Heta ku vana xayîntî nekirin pêxemberê me wa ceza nekir wa ji Medînê dernexist. Ne ku heydî ya hûn ê misliman bibin yan ez ê we bikujim. Di îslamê de kotekiya ku bê yekî bike misliman bi darê zorê, bi şûr, bi sîlahê wilo nîne. Bi riza xwe misliman bû bû nebû tu şer pê re ne wî nakujê ser deqe ne bê misliman. Lê kengî qebîlekekê ewil qebîlekê xayîntî kir pêxemberê me û ceza kirin wan ji Medînê derxist. Ev her du qebîlê dî man ji xwe re li wê dirê. Piştre qebîla di dua wê jî xayîntî kir pêxemberê me ew jî ceza kirin. Mane yek. Piştre qebîla Siya Qureyziya ku di Herba Xendeqê de li Mislimanan xayîn derketin vê neqlê pêxemberê me wek wayê berê ceza nedawa, cezayekî vê neqlê xirabtir dawa, ê zilamê wayê bi sîleh hemû kuştin. Heqê wa jî kuştin bû. Ma îro kîjan dewleta dinyayê, kîjan orgut û partiya dinyayê xayînê xwe nakuje? Wa îmma texafenne min qewmin Heger tu tirsiya ji qewmekî, qewmekî ku bi te re ehd û peyman girtiyan, te tirsiya ku xiyaneten, tu tirsiya ku wê bi te re xayîntiyê bikin, fenbiz îleyhim wê ehda wa bavêje nav çavê wa, ala sewain tu jî û ew weke hev. Yanî va bide zanîn ku vayê min ehda we xira kir. Çawa we xayîntî kir îlan bike bê vayê min jî ew ehd avêt. Lê wextê ku tu nebêjê ji xwe wa xira kiriya û tu nebê vayê min jî ev ehd betal kir. Tu herê bara herbê bikê ew êdî kines wê sûc bikine stû te dê bê mezina yê bê Muhammed yê bê Muslimana xayîntî kir. Li ehdê nebûne xweyî. Êdî ji wa re pê bide fêm bikin bê vayê we xira kir ez jî xira dikim. Inna Allahe la yuhibbul xaînîn. Allah Teala heş kesê ku bi Allah û Resûlî wî re xaîn e, Allah Teala ji wan e hez nake. Xaîn kî ye? Ê ku Allah re û bi Îslamê re xaîn bê, bi Allah û Resûlî wî re xaîn bê ew e xaîn. Ya îro her dewletekê bi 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 li gorî kêf û zewqa xwe qanûn û nîzama çê dike, qanûnê Allah Teala red dike, înkar dike, ew xaîntiya mezin bi Allah re dike, behsa xaîntiya xwe nake, lê ku Miletek li ber wî rabê bê ti xayînî. Ew orgut, ew partî xayîntiyê bi Allah û Resûlê wî de dike, qanûnê Allah Teala û Resûlê wî qebûl nake, behsa xayîntiya xwe nake, lê go yek ne li hesabê wî bê, dibê ti xayînî bimire. Ya wê xayîn tu yî. Tî xayînî. Ev rêbaza ku tu dimeşênê ne rêbazeke îslamî ye. Ez mecbûr im qey li pey rêbaza te herim. Ê tu jî li ba Allah û Resûl û li cem min jî ti xayînî. Tu layiqî demokratî, komûnîstî, sosyalîstî. Ê ez jî çavê xayîntiyê li te dimêzim. Te bi Allah û Resûlê wî re xayîntiyê dikî. Li cem Allah û Resûl û li cem Mislimanan, li cem min elhemdulillah tu ez Misliman im, bawerî bi kîtaba Allah Teala aniye tu xayîn î. Ez mecbûr im qey weke te kim. Tu mecbûr î weke Allah û Resûlê wî bikî. Tu ebdê Allah Teala yî, tu li ser erda Allah Teala tu dixwey û dibexwey tu mecbûr î bi ya Allah Teala û Resûlê wî bikî, xayîntiyê bi Allah û Resûlê wî re neke. Û wela tehsebennellezîne keferû Ya Muhammed wela yehsebennellezîne keferû Avanê kafir bila zan nekin kî sebeqû wela xwe ji Allah Teala xilas kirine, xwe ji ezabê wî xilas kirine. Na. Wela yehsebennellezîne keferû Avanê kafir bila zan nekin kî go wela sebeqû xwe ji Allah Teala xwe ji ezabê wî xilas kirine. Yanî xwe filita yanî xwe xilas kirine ji ber destê Allah Teala filitîne. Û ya Muhammed te jî zan neke kî yanî zan nebe wela van kafira xilasbûyîne. Innehum la yu'cizûn Ew kafir nikarin xwe ji nav lepê Allah Teala ji nav ezabê wî xwe xilas bikin, xwe nikarin bifilitênin. Û dîsa gelî Mislimana, Wa a'iddû lehum Li hember kafira amade bikin, hazir bikin. Mastata'tum min quwwetin heyye Qeweta ku ji destê we tê bê çiqa derfet û îmkanat û qewet û sîlah û ekonomî û siyasî û eskerî û sîlahî bê çi qeweta we heye li hember we amade bikin. Lê belê tewekkuliya xwe nebende ser wê qewetê. Nebe wela eskerê me zehftir a ji ê kafire nexwe em ê zora wa bibin. Wela sîlahê me zehftir in, ekonomiya me zehftir e em ê zora wa bibin. Yanî tewekkuliya xwe nebende ser wê. Dîsa tewekkulî berdin ser Allah Teala. Lê dîsa. Tedbîrê xwe bistênin û xwe bispêrin Allah Teala. Wa min rîbatil xeylî û wan hespê girêdayî yanî ku hûn amade dikin dihilênin ji bo riya Allah Teala di herbê de. Wî zemanî hesp bûn. Ê niha êdî sîlahê herbê guherîna em ê bi vî zemanî sîlahê herbê çi ne em jî li gorî qeweta xwe em ê vana amade bikin. Turhîbûne bîhî hûn ê bi vana, bi vê amadekariyê, bi van hespa, bi van sîlaha hûn ê bitirsênin edûwellahî we edûwekum, neyarê Allah û neyarê xwe hûn ê wan bitirsênin. Neyarê Allah û neyarê we. Mezê Allah Teala ji vê dibê kafir Ji kafiran re gotiye neyarê Allah Teala. Allah Teala dibê kafir neyarê min in û neyarê we ne. Ti carî fillah û yehûdî û kafir muşrik nabine dostê mislimanan. Neyar in. Neyarê me mislimanan û neyarê Allah Teala ne. Allah Teala dibê neyarê min û neyarê we nin. Wana û ne pê bitirsênin. Divê ku em li kafira ewle nebin. Îro dewtê Ewropa kafir in. Ev dewtê Rojhilata Navîn ew jî kafir in, hevalbendê wan in. Qey vana Misliman in. Qanûnê we qanûnê layîqliqê bi demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmê ne. Û di bin NATO'a wa de ne. Ne Misliman in kî. Wa axerîne min dûnihim hûnê bi vana hûnê wa kafira û kafir ne pey wa re gotin ji xeynî vana va munafiq û yehûdiya hûnê wa bitirsênin la ta'lemûnehum hê kafir ne got hûn bi wan nizanin Allahu ya'lemuhum Allah Teala bi wan dizanê û we ma tunfiqû min şeyin fî sebîlillahî û gelî mislimana di riya Allah Teala de hûn çi xerc bikin hûn çi mesrefê bikin ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala di riya Allah Teala de hûn çi bi dest bêxin yuweffa îleykum heqê wê ucreta wê Sewaba wê, mukafat û xelata wê ew ê ji we re dayîn. Wa entum la tuzlemûn û zulm, neheqî li we nayê kirin. Yanî ti xêra we ji ucreta we nayê kêmkirin. Erê, bi van kafiran re hûn ê amadekariya herbê bikin. Lê çawa ew bi me re herbê dikin em jî bi wan re herbê kin. Qey got em bi kafira re herbê nekin ew me re nakin. Tu nekey jî vaya ew dikin. Ev sala zêdetir me dev ji herbê berdaye. Me dev ji herba kafira berdaye lê lê kafira dev ji herba me bernedaye. Kafir me re daîm herbê dikin. Amerîka û Îsraîl, Ewropa û NATO her tim me re herbê dikin. Deydî wen cenehû lisselmî. Heger va kafira berê xwe da meyla levhatinekê kirin selm yanî aşîtiyekê yanî sulhekê guamê kin fecineh leha tu jî xwe bide ber sulhê. Yanî ew bê em ê sulhekê kin tu jî xwe bide ber. Û we tewekkel alallahî û tewekkuliya xwe berde ser Allah Teala. İnnehu huves-semî'ul alîm, Allah Teala î semî û elîm e. Tabî ev ayet piştî ku ayeta cîhadê hat îdî ev nesix bû. Niha em bi kafira re Ku Misliman ew qewet û hêza wa çêbû, divê ku em muhletê, firsetê, derfetê nedine kafira ku zulma xwe, fitneyiya xwe bikin. Divê ku em pêşiya wê fitnê bigirin. Ve tewekkel alallahi û xwe bispêre Allah Teala, innehu huves-semî'ul alîm, muheqeq Allah Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî zanê. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.